Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 69. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Babu tiyarati minel cinnî. Ev beşa he derheqê wê de ye ku mirovek bêje cin nav vê îşe re hene, tilya cina li nav vê îşe re heye, em vê îşê nakî. Yan jî cin yê zerarê bidin filan tiştê. Ka ev tişt û hûlîk heye, tiştek hûlê heye yan na. Hedîsa 912. An Elqemete an ummi an ummihi an Aişete enneha kânet tu'ti tu'ta bis-sibyani îzâ wulidû. Ji Elqeme hatiye neqilkirin, ew jî ji diya xwe neqil kiriye, dibêje wextê zaroka Xwedê bida Medînê wextê zaroka Xwedê bida tanîn nik diya me Aîşe, tanîn cem diya me Aîşe, yanî jina Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam piştî wefata Pêxember vêca zaro tanîna cem. Feted'û lehum bilbereketî. Dua xêr û bereketê ji xwe re dikira. Yanî dua ji wa zarokê re dikira, gota Xwedê saleh bike, Xwedê emrê wî dirêj bike, Xwedê bi dêwbav mezin bike, Xwedê mal û îmkanê wê zêde bike, welî duayên xêrê ji zarokê re dikira diya me Aîşe. Feutiyet bisabiyyin fezehebet tada'u wisadetehu. Zarokê anîn cem diya me Aîşe fezehebet tada'u wisadetehu. Wextê bolkûkê wî, bolkûkê wî zarokê ji bin serê wî ket, bolkûkê ji bin xist bin serê wî, wextê ji bolkûkê ji bin serê wî ket, feîza tehte re'sihi Mûsa. Nêrî li bin bolkûkê wî va, bin serê wî va kêrikik heyî, usturayî kêrikik, kêrikik heyî, kêr. Fese'elethum anil Mûsa. Got ev çi kêrik e? Ev çi kêrik e hewayê xistê bin serê zarok va? Qalû nec'elûha minel cinnî. Em vê têxî bin serê zaroka va da qeno cin nîzîk wî nebin, zerarê nedinê. Hêsin e malê me. Dike kurmancê me de hebije bêje weke cin û hêsin jeyîd anirin. Wey cin û hêsin. Ha, bija ew bi çax yanî kêrik hêsin e, me ê xistiye bin serê wî va do qeno cin zerarê nedinê. Feexezetil Mûsa feramet bîha. Ew kêrik girt û avêt. Wî va avêt. We nehethum enha. Men'a wa kir ji vê. Got tiştê hûrî nekine. We qale, Inne Rasûlellahî sallallahu aleyh we selleme kâne yekrehu tiyarate we yubğiduha. Got Pêxemberê Xweda aleyhî salatu selam heş vo tiştê hûrî nakir. Yanî mû tişta şîrove bikib neqenciyê. Tiyame ji behsê ji derya ji beriya vê jî me gotibîn ka tiyare çi tişt e? Mû bîje îşte filan tayrik me dît ev îşê me rast naçe û me em bîje qir dît û yan jî em bîjî tiştê hûrî qir dît, mar dît, tiştê kêrvûşik dît, kitika reş dît, îşê me rast naçe, yanî ev jî dibêjin tiyare. Mû tişta şîrove bike bi nexweşiyê û nebaşiyê. Ev Pêxemberê Xwedê hez ji vê nakir û men'o vê dikir, hez ji vê nakir, nefret ji vê dikir. Ve kânet Aîşetu tenha anha. Vêca diya me Aîşe Aîşe cî ser vê qasê hez ji vê nakir, hez ji teyarê nakir û men'o vê dikir. Çimku ji Pêxember hûlî dîtibî, hûlî seh kiribî aleyhîsselatu wesselam. Babul fe'lî. Ev bêşa hel derheqê falê de ye. Fe'l. Malî me tiyare mana wê firehtir e. Yanî fe'l jî dikeve bin tiyarê de, yanî fe'la nebaş, fe'l, fal, fala nebaş, nexweş, ew jî dikeve bin mana tiyarê de, lê belê fe'la baş nakeve nav, nakeve bin bin mana tiyarê de. Tiyare çi ye? Bi heşku me gava dijî gotî, mû mîje îşte filan kes hat, îşê me rast naçe. Me filan tayrik dît, îşê me rast naçe. Me qirê qirê kir qişqiş, îşê me yê xirab biçe, ev tiyare ye. Vêca fe'l çi ye? Fe'l, fe'la xeyr heye, fe'la şer heye. Fe'la şer ew jî weke tiyare ye. Lê fe'la fe'la xer, xeyr, em bîjin mesela zelamik hat navê wî Bereke, navê wî em bîjin çi? Sehl. Yanî hêsanî, asanî, em bîjin wela îşe me yê sehl biçe. Em bîjî navê yekî hat navê wî Hesen. Ha wela ev navê xweş e, îşal îşallah îşe me yê baş biçe. An jinikek hat navê Bereket, em yê bîjin wela ev îşe me bi xêr û bereket e. Yan jî mesela em bîjî wê bêhnê re alimik derbas bî. Însanek salih wê de rabûrî an hat cem ma û bêje ev îşe îşe xêre ye înşallah. Yanî fe'l an jî yekê ştexalîkê baş got mo bêje wela evî ev ştexalî got înşallah îşe me yê rast biçe. Ha yanî fe'l ka fe'l baş e ne baş e fe'l mana kurmancî bêje fal tirkî jî bêjin fal belê An Enes an Nebiyî sallallahu aleyhi we selleme Hedîsa 913 ê ji Enes hatiye ji Enes hatiye neqilkirin, ew jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember hûlî gotiye, gotiye la edwa we la tiyaret we la tiyarete we yu'cibuni l-fe'lu s-salih bil kelimeti l-hesene. Pêxember gotiye edwa nîne. Edwa çi ye? Yanî beyandina bilavbîna nexweşiya. Bilavbîna nexweşiyanî weya mesela hin nexweşe weke cûzamê weke em bijî ev nexweşiyên bilav dibin dibin tofik weco bilav dibin weya hin şiwa hene lê belê hemî bi qudreta Xwedê ne. Hemî bi qudreta Xwedê ne. Vica malum e dewrê cahiliyê de însanan goto qey ew bi xwe bilav dibin. Hemî bi qudreta Xwedê heke Xwedê nevê Ev nexweşî ji yekê nabeyî yê de bilav nabe. Yanî mana vê çi ye? Carê hûrî da û yan jî hîn nexweşî nehtî, emrê îslamê, emrê dînê me çi ye? Em tedbîra xwe bistînî. Em xweş nexweşiya vedî. Em nehêlî nexweşî peyda bibin. Û piştî peyda jî bimû tedawî bibe û tedbîra xwe bistîne. Mû xwe ji tişta Xwedê emir kirî, pêxemberê Xwedê emir kirî, mû xwe vede, wey dem û bi tewekula xwe berde ser Xwedê û mû tewekula xwe girê dide, girê bide bi Xwedê va, mû bije tişta wî bivê yê bibe, tişta wî nevê nabe. Yanî edwa bi serê xwe nîne. Nexwe edwa heye, bila nexweşî bilavbîn heye. Wela tiyarete, tiyare nîne. Tiyare Yanî ti teyrik û mêşik û heşerat nabin sebebê qenciyê yan jî neqenciyê. Lê belê dibêje weyu'cibuni l-fe'lu s-salihu fala xêr. Wey heçku me got va digotî fala mû tiştkê şîrove bike, yorumlamiş bike wey tirkî dibêjin bi xêrê bi qenciyê mû şîrove û yorumlamiş bike bi şerrê. Ya şerr nîne Ya xiravî nîne lê belê ya xweşî û salih û qenc heye. Bû ji filan kes hat, filan kesê ev ştexalî got, înşallah îşe me yê sibehî derbas bibe. Fico fe'la salih çi ye? Pêxemberê Xwedê dibêje, El kelîmetu salihe, el kelîmetul hesene, ştexaliya û kelîma, peyva, xweş e. Belê, we heşka em bijî, te ji mala xwe derketî sibehî, te nêrî cîranê te welê cîranêk welê te te hecî bikî. Welî baş, welî qenc salih rasta te ha. Vêca silam da te û rûyê te ra ke beşişî û da û got Xwedê îşê te rast bîne, tê bijî wela îro min hîvî ji Xwedê heye îşê min rast bê. Lê belê em bijî cîranê te yê te hecî nekî, ne baş rasta rasta te hat, te nebijî wela îro îşê min xirab e. Çimku ev rasta min hat. Yanî tişta baş mû bi başiyê mû şîrove bike baş e, lê belê bi xiraviyê mû şîrove bike û mana bike ne baş e. Ev dînê me de nîne. Belê. Belê. Hedîsa 914 ê. An Yahya bni Ekthum bin Ebî Ebî Kesîr An Yahya bni Ebî Kesîr qale, Ji Yahya kurê Ebî Kesîr hatiye neqilkirin dibêje, Heddesenî Hebbetu Temîmî, Hebbe et-Temîmî ji min re got, enne ebaha exberehu, ji min re gotiye ku bavê bavê wî jê re hûlî gotiye, yanî wî jî ji bavê xwe seh kiriye. Gotiye, Ennehu semi'en-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotî, La şey'e fil hewammi. Ve asdaqu tiyarati el fe'lu vel eynu heqqun. Ve heçku me gava dijî gotî, ti tişt heşerata da, teyr û tuyûra da nîne. Yanî ew nabin sebebê neqenciyê. Dîtina wa an deng, sehkirina dengê wa, bibêje wela qir, qir, qirî, qir, Qijî, mû bije xêr qire, xêr qire, înşallah xêr e, înşallah xêr e. Yanî mû mû şîrove bike bi xêrê baş e, lê belê mû şîrove bike bi şerê ne baş e. Yanî ti tesîra sebebbûna heşerata, teyr û heywanata nîne. Yanî sirf dîtina mû mû bibîne, bûje îşê me xirav bî. Yanî tiştê welî nîne. Laşê efil hewam. Hewam mana heşerat e. Û wey tirkî bijî börtû böcek û teyr û tuyûr û heywanat ev nabin sebebê neqenciyê dîtina wa yan jî sehkirina dengê wa. Wa asdaqu tiyaratî el fe'lu rastirê tiyarê fe'l e. Fe'l yanî mû tişta şîrove bikib xêrê û qenciyê. Wel eynu heqûn lê belê çavlêketin, çavlêketin heq e. Bûjê çav, çehvik lê da. Yanî çehvik çawa ne? Mesela yek zelamekê bibîne yan însanekê bibîne vêca gelê gelê mesela yanî jê biecibîne bêje ev çi tişt e lo, ev behr e, ev çawa ne? Yanî welî çavê xwe de mezin bibîne vêca nebêje maşallah. Yanî tişta Xwedê bivê, tişta Xwedê bivê dike. Tişta Xwedê bivê dide ebdê xwe, vêca we nebîje, hema bije, Ooh, ev çi tişt e, ev çi ecîv e. Ev muhtemel e çav lê bikeve, çav lê ketin baş e, çi însan, çi heywan, çi em bijî ziraet, dexl û dan, çav lê ketin heq e. Yanî însan çavê însana zerarê dide, muhtemel e zerarê bide tiştê hûlî. Belê. Pêxemberê Xwedê hûrî dibêje, Çavlêketin heq e. Divê min xwe jê vede. Wextê min tiştê welê dît, min bibêje maşaallah. Yanî Xwedê daye û tişta Xwedê bivê dike, tişta Xwedê bivê dide. Mubarek bi jê re, pîroz bi jê re, bimbarek bi jê re. Belê, Babu et-teberrukî bil-îsmil hesenî. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku mû bi navê xweş Mû navê xweş şîrove bike bi qenciyê. Navê xweş mû mana qenc ji navê xweş derîne. Belê. An Abdillah ibn Saibî, hedîsa 915 ji Abdullahê kurê Saib hatiye neqilkirin dibêje, Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme amel Hudeybiyetî hîne zekere Uthman ibn Affane enne Suheylen qed ersalehu ileyhi Qewmehu, qewmuhu, saleh, salehûhu, el, salihûhu ala en yerci'a anhum hâzel âm, hâzel âme ve yexluwe, ve yexluwehum lehum ve yuxellûha lehum qabile selâseten. Dibêje sala Hudeybiyê, wextê misilman gotin em ê biçî Mekkehê umrê, vêca çûyîn Hudeybiyê. Yanî gora mayî li aqilê min de sala şeşê hîcretê. Yanî piştî hîcretê sala şeşê misilmano gotin em ê biçî umrê û em ê biçî Mekkehê umrê vêca sulh neqeba misilman û muşrika de hî nebî. Gotin em ê biçî umrê melime muşrik muşrik navan bêne. Yanî navan bêne û çan Hudeybiyê muşrika gotin newin yanî qetl û qetlek yanî şerek herbek mezin ê bibe. Em nahêlî hûn bêyî li Mekkehê. Belê vêca sala Hudeybiyê vêca pêxemberê Xwedê li wê de sekinî û qurb neçû. Qurbanê xwe şer jî kirin filan vêca sala Hudeybiyê hîne zekere Uthman ibn Affane Wextê Osmanê kurê Efan gotî gotî çi? Yanî Osmanê kurê Efan qazdê pêxemberê Xwedê bî. Rêkir ehl ji bo ehlê Mekkehê got here ko bobo çira nahêle em bêyî? Em ji bo em ne ji bo herbê têyî, em ji bo umrê têyî. Em ê Kaba Xwedê, Beyta Xwedê tawaf bikî, umra xwe bikî û bêyî. Yanî vêca weke qazidekê misilmana Îmamê Osman, Osmanê kurê Efan rêkirin cem muşrika Mekkehê. Vêca Osman hûlî got, hûlî xeber anî, got, Enne Suheylen qed ersalehu îleyhi qewmuhu. Got, Suheyl. Zelamek mûşrik bî, navê wî Suheyl mana ew e ku rehet yanî sehl, rehet. Got qewmê wî ew rê kiriye, got gotiye Salihûhu ala en yerci'a anhum hadal ala en yerci'a anhum hadal ame ve yuxellûha lehum qabile thelâthetên. Yanî bi vê vê qazindiyê rê kiriye. Hûn ê îsal bifitilî, hûn îsal nayî umrê, nayî Mekkehê, lê belê ev sala bê hûn ê bêyî sê roja mînî li Mekkehê. Mudetê sê roja, ne zêdetir. Hûn ê sê roja tenê bê silah hûn ê bêyî Mekkehê umra xwe bikî. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme hîne eta Wextê veca Suheyl hat, ew ê mûşrik, yanî qazidê mûşrika, elçiyê mûşrika hat, feqîle eta Suheylu. Gotin wela ve Suheyl hat. Pêxemberê Xwedê hûlî got, Sehhelallahu emrekum. Xwedê îşê hewe, karê hewe hêsan kiriye, rehet kiriye. Çimku Suheyl hat. Suheyl mana sehl e. Koka wê ji kelîma sehlê tê, sehl mana hêsanî ye û rehetî ye, musamehe ye. Xweda hez kir Suheyl hat, îşê hewayê sehl biçe, hêsan biçe, bibûre. Ve kane Abdullah ibn Saib edreke Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme. Belê, Abdullahê kurê Saib jî kobî pêxemberê Xwedê yanî ew jî sehabî bî. Belê, em ji vê çi fêhm dikî? Yanî navê însanekê an peyîva ji tegalîka însanekê yan jî em bijî dîtina tiştekê mû şîrove bikib cîran dîtina cîranek baş mû şîrove bikib qencî mû bijî me ev dît, me ev seh kir, ev deng hat me, înşallah îşê me yê karê me yê rast biçe. Ev jê re bijin fe'la xêr. Yanî fala xêr, fala qencî. Babu eş-şu'mu fil feresî. Ev bêşa hel derheqê wê de ka uxursizî, bêuxurî, şu'm li hespî de heye yan na. Wî zemanê hespî, vî zemanê em bijî deve ye, em bijî erebe ye. Yanî wasita lê siwarbînê ye ka bêuxurî li va de heye nîne. An Abdillah ibn Umara, ji Abdullahê kurê Umer hate neqilkirin, enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Eş-şu'mu fid-darî wel-mer'etî wel-feresî, Bêuxûrî heke hebe, bêuxûrî nîne, lê heke hebe, hebe hebe yê li xanî de be, xaniyê ma de, yan jî li jin û li jina ma de, yan mêrê ma de, li jina ma de, li mêrê ma de, we li ferez, hespê ma de. Yanî ev gelek gelek muhîm e. Yanî xaniyê xweş, fire, fireh, mebeh, li mesela em bijî muhîtik qenc, nav cîranên qenc de, nav însanên qenc de xaniyê ma, îşê ma rast diçe. Li huzûra ma û rehetiya ma li cihê xwe de îşê ma rast diçe. Jina ma jî baş be, salîhe be, qenc be, ew mal îşê wê malê spehî diçe. Kevaniya wê malê baş be û malxwe wê malê em bijî reîsê wê malê zelam baş be, îşê wê malê baş diçe. Eger jin û mêr yek ji wa ne baş be, ew hêlûn xirave ye. Ew mal îşê wê xirave ye. Yanî îşê wê rast naçe wel ferez. Hesp jî. Yanî em jî gunda hêstir hebîn, hesp hebîn, em jî li nav ereba deve hene, eger heywana ma molî siwar dibe, mubarê xwe lî dike baş be, welî qalîte be baş be, îşê ma rast diçe. Em jî ma erebeyek hebe, hero xirab bibe, hero arize bide, hero mesrefê ji ma re derîne, mû bihêle nîvê rê de, mû çi xêr û bereket ji wê erebê dît. Yanî hesp jî welî, deve jî welî, hêstir jî welî. Yanî uxurî û uxursizî hebe hebe li va de heye. Bêje ev hedîsa piştî vê yê bêje, yanî ya piştî yê bê, belkî ya piştî ya piştî ya piştî ya de yê bêje uxursizî nîne, heke hebya yê li va de biya. Yanî uxursizî, bêuxurî hebe hebe yê li va de be. Yanî ev he gel ev gelek muhîm in. Xaniyê xweş, baş, jina baş û heywana bînek, heywana ku mûr lê siwar be, çi hest be, çi deve be, çi hêstir be, ya baş, ya mutî, ya ne serhişk, ya ne şemîs. Barê xwe bavije û moş ser pehîna bavije û moş ser pişta xwe bavije. Ev xêr û bereket wê de nîne. Yanî oxursizî hebe, bêoxurî hebe, hebe hebil va daye. Va tiştê hedaye. Belê. An Sehl ibn Sa'din enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme qal, Sehlê kurê Sa'd hatiye neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, În kane şu'mu fî şey'in fe fîl mer'etî wel feresî wel mesken, Heke bêoxûrî, oxûrsizî, li tiştkê de hebiya, yê li va de hebiya. Yê li va de hebiya. Yanî em ji vê fehm dikî oxûrsizî nîne eslê xwe de. Lê belê heke hebiya, yê li va her sê tiştê heda hebiya. Çi tişt e? Li jinê de û li hesp de Yanî deve hesp û li mesken de, li mala li mal xan li xanî de oxursizî hebe hebe li va de heye. Yanî nîne lê heke hebiya yê li va de hebiya. Yanî ev tişt wek gava dijî me gotî ev her sê tişt he gelî gelek muhîm in. Jina ma saleh be, em bêjî mêrê jinekê qenc be, çi jin çi mêr yanî oxursizî Yanî hebe hebil va de heye û hespê ma an deva ma an hêstira ma yan jî meskenê ma ew ew xaniyê motê de cih dibî mo cih de mesela xanî teng be û ne fonksiyonel be ne spehiyê îstîmalê be û dê wî tekil hev bin an jî cîranê ma ne baş bin an jî em bîjî bajarên mezin Cihê trafîkê de be yan jî wasiteyê wê neşixulin, derwelî varî be, îşê me rast naçe. Divê mû guhê xwe mû va va tişta muhîm bigire. Belê, hedîsa 918ê An Abdillah ibn Seîd Belê, an An Enes ibn Malikin qal, Bica welê hedî silsila hedîsê dibêje ku kêş kê neqil ke kêş kê neqil ke em bo ser re tavîjî ser re baz didî ji Enesê kurê Malik hatiye neqilkirin qale dibêje qale raculun ya Resulallah inna kunna fî darîn kethura fîha ededuna ve kethuret fîha emwaluna fetehewelna îla darin uxra feqelle fîha ededuna ve qellet fîha emwaluna qale Resulullah sallallahu aleyh ve selleme Ruddeha ew de'ûha wehiye zemîmetun. Zelamekî xwe cem Pêxemberê Xwedê got em molekê de bî, em xanîkê de bî berê ededê me zêde bî, nifûsa me zêde bî yanî zarokê me û ewê me bereket bîn yanî we kethuret fîha emwaluna malê me bereket bî, me xîr û bereketa malê xwe, qezenca xwe Kesba xwe didîta. Fetehewelna îla darin uxra, em çoy malik de, xanîki de, feqelle fîha ededuna, ededê me kêm bî, em kêm bî, her rû yek ji me wî va çû, wî dera di va çû, em jey bedidî. Ededê me kêm bî, nifûsa me kêm bî, weqellet fîha emwaluna, gelirata me jî kêm bî, malê me jî bêbereket bî. Qale Resûlullahî sallallahu aleyh weseleme, Ruddeha, got wî, din xweyê wî. Wê bifiroşin, ew de'ûha, wî xaniyê terk bikin, wehiye zemîmetun, ew li hewe nayê, ew li hewe nayê. Yanî madem kî wê muhîtê, li wî xaniyê, li wê em bêjî mintiqê îşê hewe, karê hewe rast diça, îşê hewe pêtir bi serê xwe bî baş diça, herin wê dê. Mo çira nexwe hûn vê dê rûynen, herin herin dera de. Ew zemîme ye, yanî ew mezmûm e, ew demek ji hev re nexweş e, nebaş e. Belê. Lê belê alima yanî îtirazo vê yanî seneda vê îtiraz vê hedîsê kirine gotine yanî filan rawî nav re ye muhtemel e ne rast be yanî îtiraz wê jî kirine û ser şte peyivîne ştexilîne. Babul îtas ev bêşa hel derheqê bêhnijandinê de ye. Bêhnijandin. Tirkî dibêjin axsirme weya hapşirme. Û bêhnije. Belê, ku mirovê bêhnijî yê bêjî çi û mûnê ji wî re bêjî çi, ew ê çawa cewaba ma bide, derheqê vê de ye. Hedîsa 919ê, An Ebî Hureyrete anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi we selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku hûlî gotiye, Înnallahe yuhibbul îtase. Ve yekrehu teşaube. Pêxemberê bêje pêxemberê Xwedê Rebbil Alemîn Xwedê heş bêhnijandinê dike û heş em bêjî pûnijandinê nake. Pûnijandin. Pûnijandin çi ye? Ew însan welî uyuşuq, welî gewşek, welî tembel, welî her wextê xewa wî bê, bêjin bipûnij, bipûnije. Bipûnije. Yanî Xwedê heş vî nake. Heş vê nake lê belê Xwedê heş çi dike? Heş bêhnijandinê dike. Têker kurmancê dibêje em vî îşê nabêhnijim. Ew bêhnijandin elametê zîndebînê ye, elametê zeyrekiyê ye, elametê dînamîzmê ye. Wan însan ser xwe bi bêhnije. Yanî eger ne nexweş bi. Carna bêhnijandin sarmoyê jî tê. Însan nexweş e, nexweş e bêhnije. Sê cara, çend, çar cara, heft cara bêhnije, ev em wê fêm dikin ev nexweşîk e. Heger ne ji bo nexweşiyê be, bêhnijandin nefesa mo vedike û cegera mo vedike, bêhna mo fireh dibe, mo pê rehet dibe, bi elametê zîndetiyê û dînamîzmê û hereketê. Ha, vêca Rebbil Alemîn heş bêhnijandinê dike lê heş pûnijandinê nake, bipûnije. Bije û welê devê xwe veke, pûnijandin. Hûn zanî çi ye? Yanî tirkî dibêje esneme. Heş esnemê nake, çimku esneme elametê ew pûnijandin elametê gewşetiyê ye û rehetiya zîde ye û tembeliyê ye. Bêhereketiyê ye. Belê, Rebbil Alemîn heş îtasê dike, bêhnijandinê dike, lê heş teşaubê, tesaubê nake, heş pûnijandinê nake. Feîza atasa fehemidallahe feheqqun ala kulli muslimin semi'ehu en yuşemmitehu. Wextê mirovek bêhnij ye, got yanî hapşir yanî hapşiriqê girtiye û yanî Bêhnijî ya wê gova di me gotî, vêca gotî Elhemdulillah. Wextê bêhnijî lazim e bêje Elhemdulillahî Rebbil Alemîn. Feheqqun ala kulli muslimin wezîfeya, wecîbeya li ser her muslimê ku wî dengê seh bike, bêhnijandina wî seh bike, en yuşemmitehu. Vêca teşmîta wî bike, teşmîtul atis. Yanî çawa teşmîta wî bike? Bêje Yerhemukallah. Wextê wî gote Elhemdulillahî Rebbil Alemîn ev bêje Yerhemukallah. Belê we Fe innema huwe mineşşeytan. Pêxemberê Xwedê bêje xweş tesaubê yanî pûnijandinê vedin çimku ew şeytan e. Yanî waya ho te bêhnijandinê ew girtiye bila xwe jê vede. Bila yanî heta ji be bila nepûnije, fe innema hiye huwe mineşşeytan ew şeytîn e, felyeruddehu mesteta'a heta ji desta bê bila nehêle pûnijandina wî bê. Bila rûyê xwe bişûyî, destê xwe bişûyî, xewa xwe bişeriqîne, bila nehêle bipûnije, nehêle ew bi xwe bipûnije. Fe îza qale hah, wextê deve xwe veke gote hah welî pûnijiye, dahike minhu şeytan, şeytan kenê xwe pê dike. Bêje wela min yek dijî ê xist daba xwe, me yanî ji hereketê û ji zîndetiyê dûrê ê xist. Keyfa şeytên tê. Divê misilman her wextê zîrek be û zînde be û ser hişê xwe be. Eger xewa wî bila razî, bila bêhkê razî be, îstiraheta xwe bike, gava di dîsa dest îşê xwe bike, karê xwe bike. Belê. Babu ma yeqûlu îza atas. Wextê bêhnijiya ku mirov çi bêje? Wextê bêhnijiya mirov bêje çi? Mirovek bêhnice ew bi xwe yê bêje çi? Belê. An Ibn Abbasin qale, Îza atasa ahadukum feqale Elhamdulillah, wextê yek şewe bêhnijiya û gotiye Elhamdulillah, qalel melek Rabbil alemîn. Ew dibêje Elhamdulillah, melek dibêje Rabbul alemîn. Elhamdulillahî Rabbil alemîn. Milyaket Rabbul Alemînê jî pêva dê tîne. Feîzâ qâle Rabbul Alemîn, wextê bêje gote Elhamdulillahî Rabbil Alemîn, qâlel melekû yerhamûkellah. Milyaket bêje yerhamûkellah yanî Xwedê rehmê li te bike. Te hemdê Xwedê anî, te pesnê Xwedê anî û te şukrê Xwedê kir ser vê nîmeta bêhnijandinê, Xwedê jî rehma xwe li te bike. An Ebî Hureyrete anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Îza atasa. Felyaqul elhamdulillah. Wextê yekî bêhnijya bila bêje elhamdulillah. Feîza qale felyaqul lehu exûhu ew sahîbuhu Vêca wextê gotiya elhamdulillah ew ê bêhnijî bila birayê wî yê misilman yan jî hovalê wî bêje çi? Bel, Yerhamukallah. Bila bêje Yerhamukallah. Fe îza qale lehu Yerhamukallah, wextê vêca birayê wî yê misilman, hovalê wî yê nik wî rex wî gotiye Yerhamukallah, felyaqul yehdîkallah we yuslih baleke. Xwedê te Xwedê te hîdayet bike. Xwedê her wextê îşê te rast bibe. Rêya rast, tişta rast, fîkra rast, ramana rast bîne bîra te, bîne pêşiya te, we yuslih baleke, Xwedê qelbê te, îşê te û bedena te salih bike, ji te re feydedar bike qelbê te, ji qelbê te ji te re salih bike. Yanî mana wê ev e, Yehdîkellah we yuslih baleke. Bije eger gele bin qelebalix be hûn ê bijê çi? Yehdîkumullah We yuslih balekum yanî Xwedê hewe hîdayet bike rêya rast û fîkra rast û îşê karê rast nîşanê hewe bide û qelbê hewe jî paqij bike û yanî terefê hewe jî paqij bike. Xwişk û birayê delal bila vê de bisekine heta dersek me ya de bimênin xêr û xweşiyê de.